تەماشەوانان شیرۆڤەکردنا باشترین فیلمێک کەڤن ڕۆژانە لە چارچۆڤە هاشتاگ بەردەوامش بۆ حەژێکەرن سینەما جوورێن جودا ji فیلمان ساڵانەتێن نیشاندان چ ئەکشن ڕۆمانسی یان jî ترسناک bin. Divê grafîka îro hewl didin behsa cûrekî juda ji filman bikin ew jî filmê taybet bi dayîk. Dayîk ew navê mezin kobeşê herî girîngê jiyana me teva ye lewma li ser dirêjahiya dîrokê hejmareke film li ser dayîkê hatine berhevkirin û nihal vê grafîkê behsa filmên taybet bi dayîkan dikin ku navroka film bi formeka komîdî hatiye hûnandin û peywendiya navbera dayîk û zarokên xwe şîrove dike bila wan filman bi bîr bînin. Temaşevanan yekemîn filmê Mehel Bijatî ku bi navarokeke komîdî hatiye nîşandan Live as we know îte li sala 2010 li sînema li seranserê cîhanê hatibû nîşandan çîroka film ji qehremaniya her du akter Catherine Heigl û Josh Duhamel dema ji nişka ve xwedrola dayîk û babekî dibînin piştî mirina hevala wan ya herî nêzik wî demîne çar dibin zaroka hevala xwe xwedan bikin û li ber mezinkirina wê zarokê xwe berpirs dibînin lê ji ber kotû ezmûneka wan di mezinkirina zarokan denîne bûyerên komîdî û ne çaverêkirî bi serê wan de tê. Em werin filmê duwem. The Guilt Trip li sala 2012 nimayîş bibû ji ekseriya Barbara Streisand û Seth Rogen. Çîroka film li ser serdaneka bilezeya kurekî ji bo dayika xwe lê ji nişka ve berova jî plana wî rû dide û xwe li ber serdaneka dirêj ya bê plan digel hejmareke bûyerên komîdî yên ne çaverêkirî digel dayika xwe dibîne û ne çar dibe serdana xwe dirêj bike û rastî bûyerên zêde komîdî dibe. Bila berev salên notî em bi hevra biçin filmê bi navê Mother li sala 1996 temaşevanan hatibû nîşandan û dibe ku gelek kesan dîtibe lê niha jî em ê dîsan bi bîra hewe bînin. Akterê serekiyê film ku John Henderson bû piştî ku ji bo cara duwemîn tecrübeya cudabûnê ji hevjîna xwe yan jî tecrüba cudabûnê ji hevjîna xwe re derbas dibe wate telaq dide biryar dide dîsan vegera hembêza dayika xwe da ku li gel bijî û hewl didin bi hev re hejmareke problemên xwe yên kevin çareser bikin ji akteriya Albert Brooks û aktera koçkirî Debbie Reynolds bû ku herwiha Reynolds li ser dora yan jî li ser rola xwe di vê filmî ji bo xelata Golden Globe hatibû kandîdkirin. Filmê Baby Boom wek hûn dibînin li sala 1987 hatibû nîşandan. Aktera Emerîkî Diane Keaton bi karaktera jineka îşker û bihêz bi navê GC rabû ku şev û roj mijûlî îş û karê xwe ye. Lê ji nişka ve xwe li ber erkeka giran dibîne dema radibe bi xwedîkirina zarokekê ku ev yek bi awayekî nerênî û bi formeka komîdî bandoriyê li ser jiyana wê ya taybet û ya pîşeyî dike.